Temaşevanê hêja, bîrê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê Rojava TV li Rojava û li Sûrî û li hemû Kurdistanê û cîhanê, em xêr û selameta xeleka me nû ya Derd û Derman ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî li ser mijara dinana ye, dextoriya dinana, çima dinan xira dibin, çi şûyekê xweparêzê ji nexweşiyê dinana, nexweşiyê pedûwê kengî dinan jêkirin jê re pêwîst e. Kengî çandinî jê re lazim e, kengî taxim ji wan lazim in. Cem zaroka me çawa kin. Ev mijariya hemû mijarine berfireh in. Em ê guftûgo bikin Doktor Silêman Osman Şwêş re, pîsporiyê dinana û neştergeriya dinana ya li bajarê Qamişlo. Tu xistan de tî xeleka me. Zor spas. Xêr Çawa di başî? Sax be ser serên doktor. Ev karê te karê bav û kalan e jikê. Bavê te jikê. Rast e. Hatî ew jikê be gor huşt ew jikê nefsa klînîka wî neke. Nefsa klînîka wî berdewam dikin. Zor spas. Kêfa min hatin hatin. Kêfa me hat jî em em vî bernamecî çê dikin vê programê de em arî karî yê bikin û malûmatê seh û înformasyon seh bigihine xelkê me û erhê me. Gelek spas ya te doktor. Tu navê pişke dest pê kin diran nexweşiyê dirana çi ne wilo giştî wilo. Ê sereke nexweşiyê sereke yê dirana. Nexweşiyê dirana pir in. Taban gelek tişt hene jî ekî de ew hecmê mentiqa me ya hecmê ku tê de dişoxilin hindik in bes gelekî jî piçikî mueqed e. Ser nexweşa dimêne, ser haletê sihhê ê nexweş dimênin. Nexweşiyê dinana gelek hene ji wan ke abses, xerac, tesewus, nexir, qirêjbûn. Em ê bi kurmancî bi erebî ji te re çêkin. Taban îltîhabatê jî mezin ê ku digihne îhtîmala piçikî meztir çêbibin, bi tesîrê ser qirikê bike, tesîrê ser mêjî bike, tesîrê ser xwînê bike. Gelek tişt hene û taban êşa dinana em hemû zanin kengî êşa dinana çê dibe kes nema karê bisekine. Tu dest pê kin eva êşa gelekî belavbû cîna xelkê de eva bi kurmancî me dibêjin denî kurmî bûn eva bi erebî dibêjin denexir. Erê. Ev nexir çi ye û em dixwazin te vîdeo jî hene ji bo tu ji me re hinekî berfireh şîrove bikî. Nexir her însanekî înşa ekîd e jî hesek nexweşiyê ku dinanê xwe jî diçûnin muarid in ji nexir re. Leno nexir tesewus qirêjbûn ew hinekî gelekî ji sû li texziyê çêdibe. Şekir, ekteşî, meşrubat gaziyê yanî kola, ava madenî ya gazî efwan û teban jî ser çîkbûna nû dinanê xwe qenc ne xweşik dişonin yanî hinek hene jî gelekî dinanê xwe qenc dişonin efwan dişonin bes ne seh dişonin. Yani şişna dişna rastî be. Rastî be erê. Tu sen jî digot em çûçkayê digot digot şekira ne xwe dinanê te xirab xirab in erê. Ew amlê esasî amlê esasî şekira ekter jî. Taban xwarinê jî hene tesîr dikin ser. Yanî ji xwe şekir û nexweşiya şekir û ji xwe tiştekî dî re. Erê. Tu ev nakî çi çi pîçke çi xira ku der xira dê dinan de? Niha li her dinanek em ê me bi ilmî em diştexilin 5 hêtê dinan hene. Taban dinanekî ez karim vê de jî bikim. Nanê banî banî ê gom pê dixwin. Li du terefa heye cîranê xwe û li pêşî belê xet de û belê ziman de. Nexir belişin sethî biçûçik. Taban îhtîmamê nadinê derê eno wextî gelkî biçûçik bê weke nuqtek bê weke li vê derê Pê nehsin. xuya ye pê nehsin. Kengî nêzîkî tebeqa di duwa ji dinana dibê mîne ew mîne biçikî nermtir e. Tebeqa ewil smals dibêjinê de yanî Qewîne gelekî ew gelkî qewîn e û nexir tê de zû zû nameşe. Pê de nameşe heta ne giran bibê. A kengî vêca digihê tebeqa di dorê ya mîna ev nake problem çê dibe nû wextê digihê mîna mîna nermtir e fawren tewirê yanî gilkî dimeşê belişin pê dihisin bi êşbûn ser tiştê cemidî êşbûn ser tiştê şekir. Ev nakê gilkî tesîr dikin û teban carna jî wextê meselen em hewa ke wilo disteynin cemidî tesîr dibe. Bi Heta bav xwe jî bayê cemidî û sar bayê cemidî û bayê sar têşêne. Ew nakê bîkûno hatiye nêzîkî asab rihê dinan bes ino hê negihatiye. Teban ev amil wextê em zanibin ino hê negihatiye rihê dinan wextê em tiştê cemidî bixwin ew meselen şekir bixwin du saniye heta sê saniye heta 20 saniye êş çû manato hê negihatiye rihê dinan. Hê negihatiye mêjê dinan. A yani mesela niha weke vana ki bedrê xuya ye jî negihatiye ev rihê dinan e. Ev ê sorovrayê xwîne û mêjî pevre ne. Eywa. Tamam. Îdan em ê ên em karin bêjin li vê dirê ev tebeqa di duwa jî çê dibe. Bîkonûro bêhtir nêzîkê dinan dibe. Taban. Eva zer ev nakê. Eva zer weke min got mîne ya tebeqa ku hîmeta asab. Dijê de ac ev ne. Eywa. Û ev nakê min nêzîkî asab dibe û bêhtir ev car bedê bêhtir nexweş pê dihesin. Taban xeraj jî efu ne xeraj tesewus carna hene ne bes zahirî ne. Yanî xuya dikin kar mesela nexweş li mirêkê mêzîne bibîne gelek cara jî di nav dinana de çêdibe. Yanî mesela mentiqa nava her du Navbera dinan de çêdibe. Ne ji banî ve çêdibe. Ew nake piçekî gelek tesîr li mentiqa me çêdibe leno em nabînin û em pê nahesin illa wextê becet têşê û nema disekin. Nêzîkî qurmê dinane jî ew nake. Nêzîkî qurmê dinane. Eywa û nêzîkî lisa çêdibe. Nêzîkî pedwa wî jî. Eywa û em pê dihesin mesela carna jî li mentiqê xwîn derdikeve êşbûn û ew nakê gelkî muarada lil xeter bigihê esab. Tu niha bije ew yek nakê dijim te ew nakê. Ev nakê bije hala meyûs e weke em dijin jê. Digihê esab bikûnin xelas esab. Ev nakê îlac nemaye xêrî eno em esab jê kin. Tu bije te kurte vîdeo kebû ser. Ev li vê dirê weke min got ev nakê bes halatê nexirin. Li vê dê wextê em digihine esabê ca me xuya ye çilo digihê tebeqa ewil tebeqa di dua gilkî bi ca esab di iltîhab tê de çê dibe îdan dibê em digihine mentiqa esab go biêşê. Tu li gor sot reş e bes cane belkî li gor yekê me jî ne reş be jî belkî tiştine qehweyî bin ya çikî bin. Eywa bidebt wilo ye û esab jî gelek cara meselen niha lilesef mentiqa me Gelek yela hebê antîbiyotîk dixwin û êş diçê û nema tên. Fî helat vêca hînga. Heta dan xira dibe ji binî kan. Xira dibe. Ew nake vêca îhtîmala dinanê me bê werim, bê xirac û teban canna dişkehin jî dinan. Dişkehin jî kan. Erê. To niha em ê ser çareseriya nexweş berî nexweş bike yanî nexweş kîja qonaxê tê dest bi çareseriyê kê li cih tê dest bi çareseriya wî kê mualeja wî kê. Nexer mualeca wê nakê forin çêdibe. Teban bes were çê paqijkirinê û piştî nakê piştî me raişta nexir baktîrê yanî em paqij dikin ne klor weke klorê bijin klorheksîdîn ew nakê ew mala oksîjenê dijbê ino nexir bakterî neman dikan. Hingî êma em zahirî em bakteriya nabînin. Tamam. Û îdanê mewadê doktorê dine wek kompozît niha em çêdibin heşwatê tecmîlê çêdibin. Berî heşwatê madenî hebûn. Ew ê risasî reş bûn. Ew ê risasî reş bûn erê. Niha bûne hemû heşwatê tecmîlê kompozît û em hewlên gelkî gelkî nêzî em wextê em çêkin termîma dinan bê weke dinanê natural ê însan. Ne yanî weke min jê min resme model vegirine weke berî. Resme nexweş weke dem tirsa nexweş ez nane dibê piçik piçik xirab bû û zêr dikolin. Ew kolan çima dikolin? Heta gemarê hemkî dilên û digihine heta digihine ya seglem. Gemarê ya seglem. Em digihine gemar dihilên û digihine tebeqa dinan ya serî ya saxlem. Ew kolan xwe xelk jê tirsê gelekî yani. Ew tiştekî normal e yani divê wilo. Tiştekî normal e taban û tiştekî bilaks ew nakê çêkirine baştir e ji me re berî bigihine esab û êş dest pê bike. Û piştre me kompozîte dêne şûn ew kompozîte ew dija weke bedîlê bedîlê dina. Ewa spî. Ew nakê te got rengin hemû berê ew melgem bûn ew nak ji xwe nemane. Nemane. Na bûne evê spî. Evê spî erê. Taban evê spî jî tebeqa elwan hene yani. Heseb em ser heseb dinaniyên xweş dimîne. Al gor rengê dinanî xweş dikim çi. Eyne bes lewnek tenê ye mesela mesela nexweş nehne dinanî wa piçikî zertir in nexweş nehne dinanî wa gelkî spî ne em karin kompozît jê deynin ser heseb hala dinanî estetîka nexweş. Pirsa ev dakete li gor nexweş ma tu nexweş dixtê zû werê nek rayê xwînê yan rayê me jî belkî rûniştingê xilas bê şixulî ne. Rûniştingê xilas bê. Tu niha ev bû heke nexweş dereng hat weke te gotî giha rayê xilas bû. Taban ev nakê vê wextê gihate esab merahlê derman dirêjtir in taban. Ew lazim em esab kamil paqij bikin. Niha weke ev nakê jî ev heleke gelkî mutexir e yanî esab û xera jî tê çêbûye tesîr bi hesûd bê. Ev nakê lazim e hesran em mualece bikin û em antîbiyotîk jî bidin. Berî hûn dest bi nê dev diçekin. Dest pê bikin erê. Carna nexweş ne tên mesela wextê iltîhabat qeyh bi ware hebe yanî abses. Edab hebe bi ware. Edab bi ware hebe. Ew nakê lazim e em edabê em dinan vekin ji bê edab derkeve û. Û antîbiyotîk em bidin. Em nikarin dinan di nefsa celsê de, em di nefsa rojê de xilas bikin. Leno eda pir dewam e lazim e wextê em bigirin cihê asab lazim e paqij bê. Ez ji bo nexweş daim wextê ku yani nexweş dereng herî hero carkê re xilas nabe. Dê ti car hero derman kin çî kin. Tamam ha. To carna jî digo derman dênin yan digola ray ray min jî dirakin asab rakin ka ray min de. Ew çi şew nakin ço çekin. Hûn derman deyn ya hûn Em ewel şî heseb halê dimîne wextê xerac hebe ku no asab miltihî ye. Ya mesela dan wextê îltîhab tê de hebe û înflamasyon bijîne de ew nake lazim e em asab ji dinan derxin. Û ew piştî me asab ji dinan derxist niha asab jî weke rayê dinan e weke rayê dara ye. Niha qurmê esasî heye bes ferahatê gelkî biçûçik hene. Ê gelek cara ême mihtac in û em wextê em asab bikujin em tewesû çêkin di qenat de yanî dira de dijbê nû asab yekcarî di nan de nemabin. Û ji xwe re jî kûr dikin û ferah jî dikin. Eywa bidebet. Em xwe re jî kûr dikin û ferah jî dikin. Berê jî niha wextê ne xeraj be, wextê ne qeyh hebe em karin celsekê di nan were girtin asabê wî nekê lê ino îro ilim pêş ketiye. Cîhazên nû hene. Textoriya dana cîhazê me gelek çêbûne. Em berî me bered yanî derziya ku me asab pê dikişand manuel bû me destê xwe çêdikir. Tamam. Ne îro me berdê mezin hene ser cîhaz, cîhaz foran asab kamil dirakê. Taban cîhazê ê wênek ê şanê me dikê em gihatine dawiya cezir. Tamam em gihatine vê derê hemû tişt hatiye paqijkirin, hemû tişt derketiye û îdanê em cihê asab em dagirin. Belkî ev jî vîdeo cem te hebû. Ev ev merhela me ye. Ji banî ve paqij dikin. Em ji banî ve paqij dikin. Tamam. Xweşik dibe em dihin. Em digihine hucra li biyê dibêjin tamam. Ew jî hemû derket. Hal ha ray ra Em ra ra dikin. Eywa. Tu ra ray xwînî jî pêr diçin xwe dike. Tamam. Û danê em fereh dikin. Taban ev vîdeo gelekî xweş e. Yani sivik e bes me rehnê me gelek in û taban tên şiştin jî. Eva şîn çi wir dayê tu eva şîn. Ew nake bedîlê wextê em radirajin cibê dinan sivik vala nemêne em dagirin. Der derma ku ko dinan wek hestowa wî jî kî dihelê dikevê şûna wî de. No mewad hene dikevê cihê esab de cibê were girtin û nema dîsa bakteriya. Duvara jê şûyî dagirin dîsa. Tamam eywa. Tu ev nakî tu gov nakî careke bi rûniştinekê xilas tu careke bikî sê rûşin jê lazim. Gor her nexweşî gor odayî nakî. Gor nexweşî. Taban jî gelek cara ser nexweş jî dimênin. Leno mesela niha nexweş ne hene nikarin devê xwe vekin bi saetekê saetek û nîv heseb dinan jî dimênin. Taban ême gelek eşkalê me yê dinane hene. Mesela dinanê pêşî rak tenî dua de heye. Dinanê terefa dira tê de hene. Û ê pişt. Ê kursiya çi xwe dike çar tê de. Sisê çar canan pênc jî hene. Pêç ew nake ser halê. Şoxil jêr dê bêhtir ew nake. Şoxil bêhtir jêr dibê erê. Û taban jî ser nexweş dimînê. Niha nexweş ne hene meselen nikaribin gelekî devê xwe vekin yan nexweş ne hene bêhna wa çikê ê ku reb û bara hebe gelek tiştê wilo hene em karin bixine ser Li gor nexweş li gor nexweş li gor wî nake tê. Gor nexweş dimînê gor çi. Tu niha me duya tê du efser nanê hiş yan nanê mêjî ya aqil. Erê. Ew nake ew çi car wilo xelk pê dihsê canek yan ne lazim e yan canek xwe her derdikevê ew çi pirsgirêkî nake dixwaze wilo kurtasî bêje û çareseriya wî nake. Di nanê aqil taban ême her însanek çar nanê we ya aqil hene. Ew bi xwe ilmî em dibêjin nanê kursiyê siya mesela ruha salêse. Ew nakê min emrê me 18 sal belişê derdikeve. Ji kire nanê hiş. Eywa waqt dibêjin waqt ginesin el-bulûğ yanî. Taban nanê aqil jî gelek cara halat nû fekê me bîkûno heta emrê me 18 sal xelas çêbûye. Mezmûna serî dibê dawî. Mezmûna yê dawî cih nîne nû nanê aqil derkeve. Taban gelek halat hene misl nanê aqil carna xweşik derdikevin rast wek iye dinan. Bê pirsgirêk yanî. Bê problem. Dinanê dinane hene mesela nîv me'il derdikevin. Yan dinane hene xuya nakin hemû bin goşt de ne û dehf din dinanê dîtir dehf. Dernakevin bin bin goşt de bin fedwa de dimînin. Ere. Û dinanê aqil ekter şî musebeb e ji ino dinanê pêşî Xwe herbûn tu de çêbê em gihine merhela nexweşî derdikevin. Nexweşî derdikevin û em bigihine merhela teqwîmê. Doktor çi nexweş tê xwestin ji bo wî ku wextê nêzîkê ku derkevê? Ji Ji bo heş xwe hebe ti pirsgirêk çênebin pê re. Taban ême lazima nexweş berî emrê 18 salî were cem doktor. Taban radyolojîk ji me lazima ji bê em zanibin dinaniya aqil wê çilo derkevin. Gelek caran xuya ye mehwereyê wan e ke wê çilo derkevin. Û gelek cara jî berî em bigihina em dihesin bûn û dinanê me pêş dikevin. Taban em muraqeba xwe dikin li malê. Ev nake li vê derê wextê me li derdikeve. Muraqeba xwe bikin û carne jî misalen wextê dinanê aqil belişê derdikeve piçikî ji goşt divebe û xuyaya no derdikeve ew nankê lazim e em werine cem doktor leno ew goştê ku piçekî ser dinan û piçekî hê derneketiye ew ême bi nisbê ji min re ez dibêjimê de mewqût e yanî ew nankê karê heyra lehze de nexweş biwerimê. Kul bibe û belav bê gemar. Belav bê gemar leno weke birîka Tê xwarin dikevî de em nikarin bişonin û em nikarin qenc hîvazê ser wînakê bikin vêca iltîhab dikevê goşt de jî û dikevê dora dinan de. Heta nexweş bi nêzîkî 17 salî wextê pê behsê wê derkevê dê cem torê dinara tişkê tişk sotekî wînak X-ray bigirîn ya eşa. X-ray radyolojî. Xuya tamam. Û vay halek jî heye Ev neke wextê me digo muttamir yanî ê bin hê Bin goş de derneketiye bin goş de derneketiye. Tu her şey pevre derdikeve her çar ne şert e. Ne şert e. Li vê derê çilo derdikeve ve nîv ji dinan derdikeve. Nîv din goş de. Nîv dimênê û cana wextê em gost dikin wextê em dixwin. Goştane birîndar dibe û kul dibe. Kul dibe erê. Ne şert e. Niha nexweş niha ne meselen Çend salê dawî nexweş nehene dinanê aqil yek ji war derdikeve yan di do ji war derdikeve yan xwarê derdikevin û banî ji war dernakeve yan hinek hene ebeden ebeden ji war dernakeve. Dibên kurd bên nav Ne ne dinanê aqil ebeden Belkî nebin jî yani. Nebin jî. Erê. Tu wextê evê evê bin goşt dibên ew çi çareseriya wî nake. Ew nake lazim e cirahiyên derkevin wê goşt ê qedandin û em nan derxin. Pirsa kîja kîja nexweşî pêwîst in û wî derên jêkek. Yani kîja wextê kîja Dinan jêk. Ê ê aqil. Dinan wextê ê aqil û Na ê aqil behsa aqil piştê me waydî. Nanê aqil em jêkin no wextê cih nîne û tesîr ser nayî tir dikin û gelek cara wextê wek em got mayil bê tesîr ser nayî dîtir dikin. Ê ku derketiye û em pê dixwin û em pê dikarin. Te pirsgirêkê bike hinga li gor pirsgirêka neke. Erê em ê derxin. Niha nexweş nehene fekê wek kamil normal e xweşika nan derketine ne hewce ye em dinanê aqil jê bikin. Tu niha bijî wêne bi mijara heta behs mijara jêkirina diranek. Kingî diran pêwîst e bê jêkirin? Çi çi halat hene? Halatê nan were jêkirin halatê ekteşî ê ku Problemê me hemû ji qirêj bûn, ji nexir dibelişê. Em neçin cem doktor. Û dinan xirab bî hemû. Dinan xirab bû, me antîbiyotîk xwar, dinan hate şikestin. Gelek cara em lazim e dinan jêkin. Wextê em nema karin em çareserîkê jêr bibînin. Di bin goşt de şikestibe ya mesela di bin hesto de şikestibe ew nakê lazim e were rakirin dinan. Ev halatê wextê em nema karin tiştekî ji dinan re bikin. Em ê vegerine çika ewil misin ha wextê esab em rajne rihê dinan. Yani wextê em nexir çêkin lazim e daîmen mewadê ku em deynin lazim e ziwa bê dinan. Ê wextê dinan şikestî bê bin goşt nêzîkî hesto em nikarin gelkî ziwa bikin vêca feşel mer çêdibe ji çarekseriya nexir ew esab. Derman ti sûdê nadinê. Erê ev yek ya di dua wextê misin Xeracê me gelkî mezin bê, ji hestû xware vê ji teherruk bi dinar re çêdibe. Dinarê me dibê mobîl yanî gelkî teherrikê û em dibînin no gelkî ji hestû xwariye û çareserî jê re nîne. Û gelek cara jî dinanê aqil mesela em jê dikin ji bê teqwîmê. Mesela niha gelek mesela fekê me çûçik e, dinanê me xwehr in, em dixwazin Nanê me em rast bikin. Cih ferah kenekî. Em cih ferah kin, em carna nane jê dikin ji bê teqwîm. Taybetî te got ê paş ê axir. Erê. Tu wek jim te hebû ew jî vîdeo hebû ê dranê ê teqwîmê. Dran. Ew dranê weke vî nake çareserî nema. Weke dranê çareserî jî. Erê. Can tu doktor hek dibê olam dranê xwe jê yek jî ki pîjek ma yan hek qurim çek jê ma. Ew çareseriya we çawa ye? Ew jî lazim e. Dranê wextê were jêkirin lazim e komplet jê were jêkirin. Lêno heta jî xas dora hestû dixwe. Ji ber wilo lazim e dan. Kamil were jêkirin. Tura me ne mijare ev vinîr ev çi ye vinakê di çareseriya dinya de? Vinîr ew nakê niha tiştekî nû derketiye. Taban em nû pê hisa hene li vê derê bes zû de vederketine. Ew vinîr halat ne hene wextê em dixwazin danê me hemû bibine rast. Em nikarin teqwîm deynin. Mesela nane me hene piçikî wilo me xwe herin piçekî û teqwîm em zanin hemû dirê dem wext xwe şeş heyva salek salek nîv em tên wilo bes piçekî ji dinan dirakin û em ew jî weke dibêjin tilbîs e kiraseke bes ino em gelkî ji dinan nabin ev yek helatê wextê me meselin weke min got dinan xwe herbin helat ne hene meselin dinan gelek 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 zer in ew gelek spî ne. To niha tê dinan yeko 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 çareser dikî. Dinan heke te got hate jêkirin şûnayî demê çi bikin? Şûna wî de teban helat ne gelek hene em karin em telbîse çêkin kiras bikin yan em karin zera çêkin binê de împlant. Ew zera dinane de îro gelkî baş e û zera zera jî ne hewce di dinane em xira kin ji bê dewsa dinanê ku me jê kir. Zera jî îro gelkî tiştekî sehl e. Pêşketiye gelek yani. Pêşketiye, kompatîbiliye. Qamişlo doktor baş zan yani. Gelkî baş e. Taban ji 1961 ve alem Nû hate cema. Zera ne ema zû de jî heye. Bes ino merahlê zera jî gelek çêbûn. Taban wextê em werin ser zera em biştarin zera ew jî berî klasîk hebû. Tê goşt jê kê tê zera xwe deynê û tê goştê xwe dirûyê û tê sekinê fetrekê heta Tabii çi dayne o qurmekî Burgî ke ştî tanî ew nake. Sed bi sedî tê de. Ta jî rehet bî. A. Sed burgî tîtanyum sed bi sedî kompatîbîl e bi cismê însan. Yani cismê însan refid nake. Qebûl dike yani. Helat ne hene cismê însan refid dike wextê nexweş şekir pê re hebe, sikerî pê re hebe, sekerî gelkî bilind bê, ne kontrol bê yani her ro dermanê xwe naxwe hêj xwe. Dayê saxlem jî hene bes jî serê. Eywa ser zera ew nake. Ew mesela cana Huşaşt el-azam wextê hesûde gelkî zirav bê, gelkî nerm bê, zera diflitê. Diflitê zera ev nakê. Û teban êma em dibêjin zera çêtir e nû wextê te dinanek tenê were jêkirin ne hewce ye em di dinana xirakin ji bê dinanek. Tu binekê wê deynin piştî çiqasî dibên heta ku şûnayê rehet bibe ew goştê neke. Ji çar heyva heta şeş heyva. Û pişte ya dî dinan deyn ser swartinekê dî dinankî? Eywa dinankî te ser swar Burgî nav burgî de deamek tê, ew ji weke burgîkî biçûçik e û îdanê em kiras dikin, telbîse çê dikin. To çi dinan bê wilo ew ne tişta bingîn weke deynin dinan ser sor. Taban jî niha bîma me got û elm gelekî tewirî ye, em karin zer'a deynin û bi nefsa wextî de jî em bilebsênin. Ev nake vêca piçikî ser no. Rûniştineke tenê de çê dû jî. Rûniştineke tenê. Bes nexweş ne ê gor teybet yanî. A ew nake tên ser serfetan û zera bilgayê de yanî delîlekî me hebe em zanin pestoyê me ji berî ve çilo ye goştê me wê çilo be wê zera me ku dirê keve em karin bilebsênin. Bes ev nake lazim e nexweş gelkî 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 hêj xwe hebe fetra ewil xwarina wî nake weke xwarina zaroka be. Xwarina gelkî nerm, xwarina gelkî bêhtir sewail bê, bêhtir av bê, bêhtir çîk bê, dicibê ino ti force, ti quwet ser Ta cihê xwe bigire. Ser zera newê. Tamam, cihê xwe Tor ev tî berê tu wala pirek dayîne nav nane ew nakê nemane pirek dayîn cisir ew diwetê de. Cerê ew pir hê jî niha maye de no weke me got cisir niha tîne deynandin Lê eno carna mesela nexweş hene hestûyê wan nake gelkî nimz e, gelkî biçûçik e. Yan hestûyî nake tehmûl nake em zera deynin. Lê no zera jî weke burxiyê burxî ne. Tol ji wan re heye, erd ji wan re heye, lazim e xweşik were çêkirin. Teban li xwarê esebê suflî em nikarin nêzîkî wî bin. Li banê ciyûb hene. Cêbil fekî. Ev nake jî em nikarin nêzîkî wî bin. Tiştine mîkanîkî hene divê yekî her hejwa hebe. Tamam. Taban jî em karin hestû deynin wextê em zera deynin û em pê re hestû deynin ya meselen em cêbil fekê em çikê bilind dikin û em hestû deynin. Ev nake vê tên ser serfeta. Çareserîke girantir e. Çareserîke girantir e nexweş nikare pê bike vêce em têne pir. Pirekî din e. Ew pir çi pirsgirêkanekî hene ku carna dileqihin carna gemar dikeve bin de. Temam. Elmiyen wek em dibêjin. Ew jî doktoriya nana jî weke doktoriya Laş cismê hemû. hemû ye. Fîzyolojî in. Êma em wextê em çin dinyayê de û em pêş dikevin, emrê me pêş dikeve, hestoyê me piço piço divegere. Wextê ku hestoyê me piço piço divegere, goşt jî pêre divegere. Pir wextê me danî xelas ew sebt e. Ew nakê ne weke ne diherikê, ne zêde dibe, ne kêm dibe. Xelas ew nakê tiştekî nû weke eya tişteke nû. Tiştekî ne sax e, hemû cihê xwe de. Goşt hesto diçe, goşt Goşt pir paş divegere çi. Tamam, xwarin dikeve nav goşt de û nav pir de nanê me veca belişin xira dibe. Ev ye. Ya du nexweş jî mesela hêj xwe nebe, nanê xwe qenc neşonê, muhafaza ser neke, ew nake belişê veca dinan jî iltîhabat pêr çêdibin, dora goşt dinan belişin diherikin pirê me dikeve. Tormên ha êne beşê xweşikirin û rastkirina dirane weke dibêjin de teqwîm bi zimanê erebî. Ew teqwîm çi ye û ji kê re pêwîst e û çi dikin tê de? Tamam, teqwîm ew jî teban ne hemû însan mehtacî jê re. Nexweş ne hene nanê wan nake xilqet Rabbî ne rast in. Teqwîm wextê helatê me nanê me gelkî xwehr bûne, nanê eqil xelet derketin, nan dehf dan ev nakê û teban jî wextê geza me ne rast be gelek cara meselen fekê banî pêş Yani caran fîzyolojî bi xwe jî nexweş bê nexweşî carna de bê nexweşî teban. Leno xasen fekê me li banî jî wextê em nanê xwe gez dikin lazim e em xweşî gez bikin ser nefsa tebeqê gez bikin ji bê wilo ne bes nahiya tecmîlî ye teqwîm gelek cara ji bê itbaq ji bê okluzin xweşî Erê belê jî teqwîm bes carna jî bi gotî çareseriya îlac e jî nexweşî. Îlac e temam. Ew nakê jî û teqwîm ew jî tetewur tê de çêbûye weke zeraet weke hemû tiştî em karin niha mesela ne ji hemû helata re teqwîm ne hene çêbûna teqwîmê şefaf. Ev nakê jî xuya nakê ser nexweş dimênê ew nexweş re bêhtir mutqebil e. Bes teban ev nakê helatê sivik yanî helatê ne wela meselen em dinan ji banî bikişêne xwarê yan meselen lazim e bêhtir ser hesto bişewire. Ev dinan lê siwar dibin. Eywa ser Zorekê û çawa dike. Her nexweşek meselen ev nakê ew çika şefaf her fetrekê tê bedilênê. Tê wan nizîk tê ya dûrî hevdû dikir. Ne ne ew xwe tebaqa kamil tê geyrandin. Tê mesela ew neke wextê ev çêdibin şeş heft tebaqa tên. Tê tebaqakê deynê piştî 10 roja heta 15 roja tê tebaqa dî te deynê ew dinan dehf din halê xwe bes teban dîsa jî dibêzim ev halatê sivik halatê ê go ne hewce em bêhtir cemaliyê tê em ser bişorin. Ev cîha ji wan ne lazim e. Taybetî ê go sivik bê çikane. Eywa. Ev çi qasî de diranê wan neke rast bin. Ev nakî teqrîben sê heyva Heta çar heyva û teban ser nexweş dimîne leno ev nakê ne ser dektor tenê dimîne ev ser nexweş jî dimîne. Nexweş karê cem li eyadê deynê û herê û danê jêkê û du roja sê roja ji bîr bike û nema deynê ev nakê. Heta xwe dê jê nebî ev nakê. Lazim e çi ne jê nebe. Paqijkirina ew çawa ye tu nehewcî paqij bî? Paqijbûnê jî ew jî lazim e were paqijkirin ji nan derdikeve paqij dibe dişone û nan jî dişone û divegerê cihê xwe. Tu ew adî şew cihazê de wê hesin ew Ew cihê hesin ew jî weke em ê vegerin ê klasîkî ne teban niha jî gelek model ji wan jî çêbûne ev nakê jî weke amalgam çilo reş bûn niha ji wan nakê spî jî derketine ne bes li madenî ev nakê teban bêhtir tu kontrolê ser dikê ke doktor û teban nexweş jî lazim e hêj xwe hebe. Her çiqas nexweş rêya xwe dixê û ji bo iyaretê nakê çê bikin. Ev nakê her ji du esbûa heta sê esbûa, ji du heftî heta sê heftî ez werin cem doktor. Û çiqasî dimênê hemûkî çend heyva? Ev nakê jî ser halata dimênê, ser nexweş dimênê û teban yanî nexweş hêj xwe hebe, doktor jî em xweşik çê bikin. Nexweş were her du esbûa sê esbûa û nexweş jî gelekî hêj nanê xwe be, nanê xwe bişone. Nexweş niha ne mesela Halat nebara çêdibin nikarin heyvekê ne heyva werina cem doktor ev nakê awamil esirên û bêhtir dirêj bê şeş heyva heta salek heta salek û nîv taban wextê em teqwîm ji deynin wek dîsa me got ne cemaliyet e gelek cara teqwîm dirêj dibê leno fek wê banî û fekê xwarê gelkî mesela xwarin gelkî pêşîne ew nakê dewam dike bêhtir ino em dixwazin nana bes rast bikin. Tu jê re weke lastîkê deyn. Ew lastîk jî erê deynine ser. Lê teqwîma bi xwe qet'ek e û silkek dikeve vêca ew lastîka hinekê disebitêne silk û çilo were nade. Tu jan jî hinek dirankî we tenê û ku tu ferq derketiye jî ew çawa dikin? Dirankê tenê jê xwe derketiye. Dirankê tenê jê ew jî ew mê vegerin. Em karin mesela teqwîm cizî çêkin. Mesela sê çar qeta teqwîm ew nake. Ê dorayî tenê pê vedikin. Eywa yan mesela em karin vegerine çîka vînîr. Mesela em dixwazin wî vegerîne cihê xwe em vînîr jê birek bênin yan mesela tecmîlî em heşwatê kompozît em karin çêkin. Tu ji were neştergirî pêwîst e cîrah jin gervar pêwîst e ji. Ah taban. Kîja nexweş? Wextê mesela fekê suflî gelkî pêşî de ye. Tu ergûşayê pêş de be ergûşka. Erîwa ergûşayê gelkî pêş de be û banî xwar be ew nakê cîrahî lazim de. Wekî tu gev nakê heta neştergî tê dîn ev. Tu ev kîja temenî de dest pê dikin kîja emrî de? Ev nakê em dest pê dikin wextê emrê 13 sal e wextê Nexweş gihate nanê xwe yê şîr hemû derxistin û nanê daim derket. Taban û taban lazim e muhafaze jî bikin heta piştî meselen emrê te 13 sal emrê nexweş 13 sal be û teqwîm du sala de xilas bû lazim e dîsa vegê cem dektor leno emrê 18 sala dinanê eqil de. Hero emrê 18 sala ew nakê serî gotî pîvana xwe dawî distêne. Eywa tamam. Ew jî lazim e hazirtiya xwe bikin bê yani Nanê eqil. Tu ev nakê çi nedivê çi guhdan jêr lazim e. Yani şêtê ji nexweşiyê. Guhdana wan nakirin ki piçkî zehmet in şiştina şiştin piçkî zehmettir e. Leno xweşik nayê şiştin xasin nav dinana de. Taban ava madmada jî heye bes hada no ev nakê xilas ma devê xwe madmadan ne lazim em nanê xwe jî bişonin. Û zehmetbûna wê nakê jî gelek wextê rojê ewil wextê têne jidandin Êş heye, piçekî ew dîsa jî lazim e xwarina wa sivik be. Heta bawdine ser. Temam. Teban jî wek em got textorî jî gelkî mutetewir çêbûye. Cîhazna nû jî hene û em karin hêj teqwîm hebin. Weke vî cîhazî ev nake em karin ava madmada û ava adî bixinê de û em karin nav dinana de çilo em karin nav dinana de jî bişonin em karin ser Ha xwe paqij dike yanî. Avê xurt e vijî. Avê xurt e vijî erê. Em gulê spesa tu re min xelekê dî ber çêkim xêr ştevan ser çendine nane û ser teqwîmê rast kirine. Gelek spas saeta xweş. Saet xweş. Hêja niha em ê hevpeyvînê çêkim Doktora Dunya Hacî re. Ew jî kê li karê xwe dike li klînîka Doktor Silêman Osman Şwêş. Tu xêr hatî doktora. Sağ ol, xêr hatî. Sağ ol, çawa yî? Spasiya te dikin ser vê derfeta hinakî. Tu em dixwazin ha mijara min ser mijara spîkirina diran e. Ew ji kê re pêwîst e, hûn çi dikin spîkirinê de, çi tiştê wê nakê baş û nebaş hene? Spîkirina dirana ino şeklek tecmîlî xêl giş dixwazin yanî diranê wan spî bin bi xweşik xuya bikin. Bes ino ewel şî di miro tendîf çêke berî tebîî de. Gelek xelk vê melûmê nizanin ino na tên rasten tebîî ewel şî divê em diran paqijkin ji qeleh, cîr em jêr dibêjin. Ev yekûn terakûmat çêdibin ser diran diranê xwe naşon her roya wilo a. Ev ewel şî tendîf e. Dûra min tebîî de dirana çêdikin. Teban madda tebîî dê mero de tîne û ev dewê lê ser mero dewê lê ser mero ser diselitîne ji bo tefaûliya wê bi diran re çêtir be. Tu ev te madde hûn deynin ya te got ya tebîî de ev spîkirinê hûn deynin hûn çi çi yani çiqasî hûn deynin ser û li bexa hûn çawa ew nakîn? Na ne bex em datînin ser diran firçakê temam. Û teban ewel jî hemî lisê datînin ji bo lisa neşewite şer ev madde qewî ne. A divê nekê ser goşt e. Divê nekê ser goşt ebeden. Em hemî lisê datînin û divê devê nexweş ziwa be. Fa em madda tebî dê tebqînin ser dirana kişa. Teban heya cê samayî xuya be. Carî heya dawa hek carî her. Ew dayî neke kî. Bikin samena mezin e. Û em dewê lêzer datînin ser diran 25 deqeyî. Tamam tu ev tişta li mal çê nabe, divê cem doktorê diranê be her. Divê cem doktorê diranê be. Tu her çiqasî nexweş karin diranê xwe spî kin her. Adî karin meselen ewel car carê netîceyê nade. Meselen îro me tebîda lêzerî çêkir nexweş negiya netîceya ku dixwaze. Ya meselen diranî derecakî tenê spî bû em karin piştî îsbûakê carek di çêkin. Dora ev nake çi tiştê wê ne baş e me gotî erbî tesîratê wê can bî yanî. Erê. Tê du can belkî weke asîdê bî belkî derenekî xirak ya gelek cara çekî. Berê taban ekîd tesîratê canibî hene ino hesasî çê dicem nexweşa. Leno madda tebî dê piçkî ji mîna dixwe yanî ya meselen sethê diran Jê tê xwarin heke. Piçkî jê tê xwarin. Ev hesasî çê dibe bes mueqet e yanî. Taban ji nexweşa re dibêjin ino ev tişt mueqet e wê here bes divê lê miqate bin. Karin macûnê florayid îstîmal bikin ya florayid heyî me ro cem diktor deyne ev hesasiya hanê dire. Dema tu ji hemû yanî nexweş yanî şedet ji we re hemû nexweş spîkirinê nekin. Belkî wek gotî bi erbî munasebeka we hebê. Guneka we taybet hebê yanî nekine kar ji xwe re yanî. Berê bes ana wek dibêjî tecmîl gelek tişkî muhim cem xelkê fe kî bixwaze tebî çêke. Tu re hemê ser mijara yanî yek guhdana guhdê dinanê xwe. Çi jê tê xwestin guhdê dinanê xwe danî yekê xweşiktir ka bê spîkirin wa jî. Bê spîkirin wa meselen hemşî tu du roja diranê xwe firçe bike Tiflos qeyd sinî îstemal bik hero şerê nixûrê mulasix ê di ortadirana di bêhtir çê dibin. Navbera dem xwe de jî nadin vî tiştî. Meselen hew firçe dikim dûra nexirçê dibit bê çima nexirçê min çêbûn. Eva ya ji ber wilo ye û divê medmeda îstemal bikin. Çiqa vê xwe devê xwe ordin ew xwe jî xasa piştî xwarinê wan nake bi taybetî. Erê piştî xwarinê ana ava xwe ev kare hero îstemal bike bes ev medmedê cahez klorîksîdîn wana ev mehekê û piştî wê çênav îstemal bike şerê Îstemala zêde jî ne baş e. Tadê li dirana dike. Taybet ya ku derman tê de ye. Ey derman tê de. Eywa ey dermanê Çiqas pêk bêne. Ava xwe qenc a kengî dikare. Tu niha tiştekî pirsek gelerî ne ev hinek jî ev ev darkê dendefrîşî ew ewa pêk tê navdinê xwe paqij dikin. Darkê çi? Dendefrîşî ew ne ev ê çola derdikeve dendefrîşî ew darkê bihayî xweş. Ê çilo dikin. Xwe nere paqij dikin pê ew. Erê îca ev flos wek vê ye bes. Ew nake ew nake. Sinî ye. Ew tuta ye ew nake. Xwezan pê ewa dî jî kê ya diran ew jî kê baş e. Ew jî ew jî baş e. Ew berê hebûn bes ana flos çêtir e. Tu behsa siwek kir ew siwek çawa baş e ne baş e. Erê ew jî qenc e berê. Gelkî baş ji diran are yanî ji berê di no firçe tune bûn ew îstemal dikin ki firçe. Sona firçe de ketine belkî çêtir be jî. Erê. Te hemê ev mijara ya Çi di xwarin tiştê baş û ne baş bi guhdê devê xwe negirê ê te ji bo wî ba nane baş in. Ana ekîd ekter şî baş fêkî meselen sêv, gêzer vana git bixwe weke ino te diranê xwe şûştin. Paqij dike dirana hingî elyaf tê dihen û wilo. Tu dûrî şekira kev gelkî ya meselen gite xwar şekir tikişî di wextekî muheded de bixwe. Ne ino meselen ana xwar piştî saetek dê dîsa ez dixwim piştî saetek dê dîsa ez dixwim wilo ne baş e. Me divê navber hebin navbera xwarinê de ji bo nayê kî jî kêm navê kî jî paqij. Berê. Bo tê rehetiyê bidê diranê xwe. Erê rehetiyê bidê diranê xwe. Li ino diran ew xerîzî yên xwe paqij dikin. Her 45 deqa luab xwe paqij dike dirana paqij dike. Bes gava divê mecalê nedê wê nexir çê bibe. Wê cerasîm reheta xwe bêtir wistînin îca wilo nexir çê bibe. Tu me pirseke dî ew ser mesela karêna qejik wana kê. Benîşt berê ew jî baş e. Ew jî diran paqij dike bes divê bê şekir be. Benîştê bê şekir be. Bê şekir. Ê bi şekir be kare biçû no heya ew şekirê wê here. Tabii benîştê Kurdî ye vê Kurdistanê tê ew ew benîşt vekî çêtir be vê vê ne şêrîn e. Erê ew ne şêrîn çêtir e divê bê şekir be. Şerê bi şekir be dîsa tadê li diran dike. Tu ev karîna nexweş ne gel ku ew dendika wa dixwin ew çi şêda te ji we re dendik çikê matirsiya we ser dirana we nekî. Dendik adî ye bes carê çi tadiyê dike ino dirana dişkîne ya meselen orta her du diranê pêşî de wilo ke timanê çêdibe. Jê tê xwarin yanî. Jê tê xwarin her her a. Ma tu heta dendik jî ke tu bixwe ew jî dinayê te dixwe. Ew jî tadiye dikin gelek tişt hene a. Tu ne pirseke dî ez ser nexweş ne nexweş tên hinek jî bo hima devê wan neke heye ew çi sedemê nake çi çareseriya wê ya. Ev jî bikûn diranê xwe naşon, bikûn qeleh cem wa çêbûyî ev ana meqalê kirê. Dora dirana li sê terakum çêdibe ve hilm ji devê wa tê. Ew jî divê paqij bikin diranê xwe ewel şî û medmodê îstemal bikin. Ev a me got a tîcarî klorîksîdîn wana bes heya mehekê. Tu re mêne mijara Guhdana dirana cem zarokê piçûçik. Çi pirsgirêkê zaroka taybet hene dixwazin ki behsa bikin ji ber cem zarokê piçûçik. Erê ana zarokê biçûçik meselen wayî cem ehil tune meselen zarokê xwe nabin cem doktor ille gava diranê wa dêşe bes ev tişt xelet e. Ewel diran lebenî derkeve divê lêm qate bin. Meselen raje şaşekê û diran paqij ke her piştî şîr ve xuya wilo divê daymen diranê wan bê paqijkirin. Ekîd firçe me ro nikare hîn biçûçik in. Bes her piçikî mezin bûn meselen bû salik sal û nîvik wilo kar ji war firçe vê zaroka bînin diranê wan bişon mecûnê etfala hene. Taban Ne kar bi xwe bin ji ajê zakirin. Eywa mecûnê mezina ji war çênabin timî li wan qate bin ew wa bişeceynin diranê xwe bişon wilo. To jane jinek dola diranê şîr e bi herê jî xem nakî. Me ew diran jî kê çareserî dikin xwe tê xirab bî. Ma jî çareser dikin we dagirin. Berê gelek çareseriya dikin. Meselen tadêl diranê bin xwe jî dikin. Tedî bi remê diranê daim jî bin vanê lebenî de ne. Yanî hene xwe besê derneketin. Ma ji bo xwe jî derneketine. Eywa mewcûd in yanî wê derkevin. Fe carê lê nenqatin. Meselen heta lew diranê lebenî carê gelkî xirab bî mero nema kar mualece bike. Tu wî diranî rake hîn bikun wextê ê de gelek wextê wî mayî heya derkeve. Wê te'delê ê. Wê te'delê de ê ino çilo wê dor mihtacî teqwîm be. Şerê wê diranê her du terefê wê xwar bibin, diran diherikin. Mero diran zû rak yanî ne baş e. Heta ma tu diranê ê şîr jî kê ku kul be yan yan kurmî be yan çik be ew jî çareserî jê di weke ê çikê. Berê divê mero bi cem diktor. Yani jêkirinayê berî wextê nake jî kê mudaratayê nake. Berî wextê wê ne baş e. Bes gimero jê kir jî gimero giya wê merhelê tiştin hen ji rê hafizat mesafê. Ev me teb'a kî zarokar dibin tê bişîn ji mexberî re tê ino wek gava mero Navera danê ê mayî de. Eywa Ji bo xira nebin jî wan Ji bo cê wê bimîne cê diranê de em bimîne xweşik derkeve tadelê neyê. Tu ev nakê her çiqasî pêwîst e yek rêx dixtê danê ê zarok. Ana zarok jî mezin jî her şeş meha divê dirê xwe bi doktorê dirana xe. Tu diner bi çi heyî çi tune sureta bigire. Tu ev nakê zarokê biçûk tê heft salî bikê ew diran hemû diçin ên û tê na biçûk biçûk. Berê a. Destpêkayê nakê xwe tê got ê ewilî derkevê heta te dixwazin tu li ji nexweşa ji bo elî xwarinê wa ve. Yanî xwe tiştê zarok dixwin. Ji bo ehlê wan neke ji wa hebin. Xwarinê ê got tedîl nedikin û ê got fêdê dine zarok biçûk. Riyana zarok ekî bi giş hişik kir dikin wilo ji ber wilo diranê wa bêtir xera dibin. Fedvê ino hay ehlê wa jê hebij vî tiştî û fêkî bêtir bidin wa tiştê sihî ino xidra wana bidin wa bêhtir ji şekir. Me te got paqijkirina diranê jî ke û macûna têbet hene. Paqijkirin jî eywa lê. Sê salî banî den wekî. Wê saeta xweş tu gelek spas dikin. Gelek spas saet xweş. Sağ ol. Temaşvanê hêja wek we dît em hatine di programa xwe ya Dûr Derman. Îro xeleka me li klînîka Doktor Silêman Osman Şûyêş bû. Me hevdîtin pê re çêkir û Doktora Dunya Hecî re çêkir. Wek Kurmancî jî dibêjin guh bide dinanê xwe ji şîrî heta pîrî. Sê peyamê hêja doktor û doktora ji me re gotin û guh bide dinanê zaroka heta mezina. Çi dirankî heye bi hey jî hebûn çareser bikin çêtir e ew diran bimêne yekî dî bikeve şûna wî de. Û ya siya jî kê paqijkirina dirana her roj. Heta xelek kin û dewanê xweş bi xatirê we gelek spas.